çandi dixwede dihewînin. Pergala hey civak kontrol dike û li ser ve esasê nahêle ku guhertinên erenî şevbebin. Ew pergara kapitalîst tenê dikare ser piyan dimîne. Eger yek destariyên xwe berfireh bike û derve vê yekê her tişt li pêşiyê xwe ji holê rake. Çand yek ji van mekanîzmên xweparestinê ye. Nav çandê de nirx û pîvanên civakî ên ku nehatin nivîsanin veşartîne. Çand ji bo zelalbûn ava dike. Ji bo ku em fehm dikin çi rast û çi şaş e. Ji ber vê yekê ji holê rakirina çandê yek ji çêkên herî bi bandorê ji bo şikandinê îradeyê civakekê. Werin em li dijî lîstok û xapandinên vê pergalê de rawestin ka kî madeyên hişbir tune taxên me. Em dibînin ka ew çawa hel didin me bi medya dijîtal ve bixapînin. Em dibînin ew çawa jinên ciwan di nav civakê de bi emrê piçûk ve istismar dikin. Ji ber vê yekê em dibînin çawa hel didin me ji çanda xwe. Çandekê ku van neheqiyan qebûl nake. Niha dibe em bibin dengekî yekirtî û bihez. Ji ber ku di hundirê me de kevne şopiyekê hezar salî ye berxwedanê li dijî hemû neheqiyan heye. Beramberî tunekirina çand û hebûna xwe em ê têkoşîna xwe xurt bikin. îro siyemîn Festîvala Çanda Kurtar navnetewî li bajarê Almanya Dortmundê tê li darxistin. Ji Almanya, Belçika, Fransa, Hollanda û gelek welatên din bi 10,000 Kurd beşdarî festîvalê dibin. Wekî her sal îsal jî beriya Festîvala Çanda Kurtar navnetewî meşa ciwanan arêwîtiya azadî ku ji Kölnê dest pê kir gihîşt Dortmundê. Em ê niha berê xwe bidin Almanyayê. Rojnamevan Aslan bi me re ye. Dem baş Heval Aslan. Heval Aslan dem baş. Dembaş Heval Aslan em bi ekîbeke berfireh festîvalê dişopîne tevaya rojê ji qadê em ê ji baweke zindî festîval û peyamên yê werin dayîn bi godaran re par ve bikin bi gişta atmosfera festîvalê dikarî ji bu godaran ragînî wek hejmar jî gel hatiye qadê her wek lansaziya festîvalê ragînî kerem bi kemte godar dikin. Belê careke din roj baş werê em li bajarê Almanya Dortmundê de Festîvala Çanda Kurdiya navnetewî ve îro li vê derê pêk were ev cara 33 ku 33 sal festîval çêdibin û îsal bi rastî coşeke mezintir xuya dike yani sal bi sal festîval xweştir be bi rastî jî li gor salê destpêk em dinerin salên notî salên 2000 û niham sala 2025 dinerin coşa wê heyecana wê xurtir xuya dike bernameyeke pir dewlemendî zindî jî hatiye amadekirin ku peyamek rêbera xwe heye rêbera xwe peyamek nivîskî ji festîvalê re jî şandiye û ew peyam dema ku festîval dest pê kir şûn dî ew peyam jî were xwendin yani ji dema ku rêbera xwe girtî heta niha peyamek wî ji bo festîvalê çê nebibûn lê niha divê pêvajiyê de piştî 26-27 salan peyameke rêbera xwe ji bo vê festîvala Çanda Kurdiya navnetewî heye ew peyam jî wê li vê qadê were xwendin saet 12 bernameya festîvalê dest pê bike fermî û zindîn wê li televîzyonan de were weşandin ji bo vê festîvala Çanda Kurd jî ji gelek deveran mêvan hatine hunermend hatine ji Kurdistanê ji Rojhilatê Kurdistanê ji Başûrê were di Şengalê wekî din bi çend zaravayên bi Kurdî ve stran werin gotin govenda Kurdî heye û niha ji ber komqada festîvalên zaten ew konên ku hatine vedan hene bi rastî bi sedan kon hatine vedan ji pirtûkan bigirin ji cilûbergên Kurdî bigirin gelek alavên ku Kurdistanê nîşan didin li vê derê amade kirine Çanda Kurdî nîşan didin ew kincên Kurdî li vê derê hatine amade kirin wekî din standên dezgehên Ahmet Sporê hene az zarok mayê heye ku ji Ahmetê zarok ma ji bo zarokan lîstikan pêşkêş bike ew jî amade ye û wekî din serokên partiyan parlamenterên partiyên çepgir ji Almanyayê ji Ewropayê ew jî peyamên xwe pêşkêş bikin parlamenterên Ewropî jî di vê derê îro ew jî wê li qada festîvalê peyamên xwe rakînin û ji şevê din ve millet birêk hediye emî ji doh ve xelkên ji welatên dûr ve bi hezaran kilometre dane ser rê
vês bê gîşin qada festîvalê miş vês bê em doj jî birbûn vês bê dema zûm hatin heştê sibê يعني اوتوبيس دهاتن وقاتن هب حزارا جلي امادن تبي كو تين بساعات ماني يعني ساعات 12 ودس بيوكي لبريا وجنها بحزارا كس ايكو جولات دور خو كهاندن فيدري لخادي امادن و دكيلين بيش ساعات 12 عندما كو برنامج دس بيكر شنده براستيجي ويف هيجان الفيدري اتموسفير الفيدري مزنتر ببم جنهات كوفنتي كراندن جنهات كردستاني لقادي کومبونا و دست بگیری و گووند دیوان هم دنگ واد بیزن هم دناوا وان در قاعده دم کو دیگرن هم بیشی همو کسی جلو برگین کردی خود کردی براستی تام فستیواله که چاندی و کردیه یا مرد کار بیرنگی ببینه و شخص برنامه فستیوال خودشی لیستگین کردی گووندا کردی هبن و پیام کورم پیشکش کردن براستی رو روزه وکیشی بخوره بینش برکو پیام آره برا خود تایبت جو فستیوالی هیم او پیام وکه نیچه که رزگین وکه نیچه که فلاشی به چاپمنی وره بلاب کریم کم بره برا پو چاوا و باری بشین سر رول اروپایی و اوجی دو پیواجیه که چکار سریا دموکراتیک ده رول خبلیزه yani bir rengi bangawaziye kere bera poş bu Avrupa'yı jebe me peyam khone di ya rasti me khas bin le komite amade kargotin من کارنش برکو حتی دکیلیا خو ور خوندن د ور بلافین وک سکریزه کش بو کل ور نشاندان جبوی کی جین ها چال ری او پیامار برا پور خوندن وکیدن جای نازات کردستانی پیام کم بدیمن هی کو فرمانداری اپگی مراد قرایلان پیامش بو فستیوال شاندیه او جیل بدری ور نشاندان و دی سو کیدن مگوت گلک میوان هنرمند هنه کو همو زربای کردی ور نشاندان جروجابای کردستانی جی دیویا بو میوانه که بیا هنرمند که فرهاد مردی لیش بر پسگری کا ویزی در کتا وکاری بوره لیش شنگالی هنرمند وی هبن او شنگالی جی هاتنه او جیل بدری هنرا جواکا جیل بدری نشان بدن براسی تام نهال بدری ام ناوندا کردستانی نه یعنی مرود کار بیرن کی تناسه بکن جبر کو هر کس بدری یعنی جروجابا به جروجات به جباشور به همو عالی کردستانی نه ایرو بدری آمادن همویان جیه کو جدا جدا کون ودانه ایش ولات دور هاتنه ولاتین در دوری هاتنه یعنی او کونی کو هاتنه ودان یکو مرول وان دگر براسی ترکی کن کتینه نشاندان مرول وان براسی تیرنا بجبر کو همو تشکیل دری رنگ کی پر کردواری ہے و ایرو کرد بدره ناسنامه کردان کردواری اوان براسی رول بدره دی نشاندان کو امقالا په واژه کاشتی جواکا دموکراتیک کن ایرو بدره به هبه و ساعت 12 باید که فرمی دما کو برنامه دست بکر شونش خو و دی تلویزیون ده باید که زندگی جواره نشاندان هر کس و ببین شاهد وی که بکا هیزا کردان اراده کردان یا جو چهار سری شانس دیده ولوی میدانی چهار کدن وره نشاندان بله هوالا سناسن امجی بشوپینن امجی توای روزی ام فستیوال ام زندی بدن ام گلک سپاس دیگه قوت به گلک سپاس هوالا سن سپاس دیگه روز باش تماش سپاس Pelegodarın hecazeki bayhan jiber perskireken tendürüstiye ji İmrali sevki İzmir'e hat girin. Büroya hukkaya asrın ragahand gozeki bayhan ku jibu girtika evlehiya bilind atipafeya İmrali'ye hat bu ve gohestin diyazde İloni'de jiber perskireken tendürüstiye girtika İzmir'e hatiye kirin. Büroya hukkaya asrın ku mijare li ser hesabı xoya medye dijital par vekir ev daxuyani da. Yek ji müvekileme Brezeki Bayhan kuli girtika İmrali dahat girtin. Diyazde İlona 2025 ande jiber piskireken tendürste yen ku havci lenerina bijişki u muayeneyen rutinin jibu girtika ha tipa feya hejmar duduya İzmir'e hatiye ve gohestin. Em brezdari jiraya giştire radiki hinin ku pişti derman kirin u testin pevis werin tamam kirin u tendürstiya wî baş be ev vegere girtika ha İmraliye. Jinanları haye daxwaza perwerdehiya zimanê dayîkê û wekheviye kirin. Mêsa Jinana Dem Partî û tevgera jinên azad têja tekîldarî perwerdehiya sala nû li navçeya riha hewagê daxuyanî da. Nûnerên partiyên siyasî û rêxistinên sivîl jî beşdarî daxuyaniyan bûn. Hevseroka Dem Partiya Ayşe Sürücü axaftinek kir û hagot. Divê jiyaneke ku zarok bikaribin bi zimanê xwe bijîn werê afirandin. Hevseroka Dem Partiya ya hewagê Burçin Satıcı jî axivî û balkişan ser pirsgirêkên xizaniya zarok
zarokan û perwerdehiyê daxuyanî bi çepûk û berskirina duruşmeyên jin jiyan azadî bida bû. Şaredariya Girdikê li taxan civînên jinan li darxist. Hevşaredara Şaredariya Agirî Hazal Aras di civînê de axivê got ev yekem civîna jinan li taxa Firatê tê li darxistin. Armanca me ew e ku daxwazên jinan çareser bikin. Ew bi jinan re bicivin da ku bi hev re karê ku li taxê werê kirin diyar bikin. Her wiha em ê bi hev re çareseriya ji bo pirsgirêka Kurd pêş bixin. Piştî axaftinan jinan fikir û daxwazên xwe anîn ziman bername bi govendeke bidawî bû. Li Dêrazorê êrişek pêkat endamekî hêzên ewlekariyê şehîd bû du jî birîndar bûn. Navên de ragihand û çepemînê hêzên ewlekariya hundirîn bi daxuyaneke ragihand û cekdarên nenaz du êriş birin ser noxteyeke kontrolê hêzên wan a li gundewarê Dêrazorê. Li gurî daxuyanî hêzên ewlekariya hundirîn bersiva êrişê dane û di encamê de pevçûn derketiye. Di encama êrişê de endamekî hêzên ewlekariya hundirîn şehîd bû du şervan jî birîndar bûn û êrişkar ji ciyê bûyerê reviyane. Piştî êrişê hêzên ewlekariya hundirîn li herêmê dest bi lêgerînê kirine. Bi ser Şaredariya Bayrampaşa'yê de hat girtin li İstanbulê bi dayê Gendaliyê li dijî Şaredariya Bayrampaşa'ya CHP lêpirsîn hat destpê kirin. Di çarçovê lêpirsînê de Şaredariya Bayrampaşa Hasan Mutlu hat binçavkirin û derbarê 46 kesan de biryara binçavkirine hat dayîn. Hat zanin ku di dema polîsan li avahiya Şaredariyê lêgerîn dikirin de gelek endamên Meclisa Şaredariyê hatine binçavkirin. Sohrê ragihand li Humusê girtin, talanî û şewata malan tê kirin. Navên de çavderiya mafê mirovana Sûriyê Sorê têkildarê rewşa bajarê Humusê daxuyaniyek da û got hêzên ewlehiyê yên hikûmeta demkiya Sûriyê avêtin ser malên gundewarê Rojavaya Humusê gelekê xelkê gund girtine û mal milkên wan dizîn û hin mal şewitandine. Di gor agahiyên hatine bi destxistin aloziya li herêmeyê dewam dike. Belê godanên ji em ê niha xatirê xweş we bixwazin dema ku festîval dest pê bike em ê berê xwe bidin Dortmundê qada festîvalê ku îsal sih siyemîn tê li darxistin. Di wê festîvalê de rêber Apo peyameke şandiye gelê Kurd benda peyama rêber Apoye em ê jî baweke zindî bi were parve bikin ana xatirê we dem baş.